Silav û rêz xwişk û birayên hêja û rêzgiran. Eskenderê Makedonî dibêjîtin em hemî deyndar û qerdarê deyk û babê dixwî ne ku em canê xwe bideynê, riha xwe bideynê. Belê di eynî dem de dibêjîtin em qerdar û deyndarê mamostayê dixwî ne ku em jiyana wa xweş bikeyn. Li cihekî dî jî Jean-Jacques Rousseau dibêjîtin gelek ya bi zehmet e û em hizir û bîr û zanisteka baş di serê xwe de peyda keyn, heger hemî hizir û bîrêt me li ser peydakirina rizqê eyalê me bin. Ev bi xwe jî gotineka rast e ku evroke li Kurdistanê jî ev kare tête encamdan. Gotinek ya heye dibêjîtin yan hevalekî baş be yan jî doste yan jî dijminekî bi şeref be. Ev gotine jî gelek ya di cihê xwe de ye dibêjît nabît tu nabeyna her duka de bimînî. Dîsa jî Jean-Jacques Rousseau dibêjîtin eger mirov destberdarî mafê xwe bû wate mirov destberdarî kesayetiya xwe dibît. Mirov destberdarî însaniyeta xwe dibîtin. Di vê dirkê de min bi xwe gotinek çêkiriye bi rastî jî ez dibêjime hikmeta Herêma Kurdistanê hîn dişên me zîndanî bikin, hîn dişên me êşkence bidin û hîn şên me têror bikin bes çi cara hîn neşên me bêdeng bikin, çi cara hîn neşên şoreşa me pirawistînin. Di di gotineka dî jî de ya hey dibêjîtin du kes çi car fêr nabin. Êk ji van kesa ew e ev ê şerm biket pisyarê biket û kesê duê jî ew kese ye ew ê ji xwe negirît pisyarê biketin. Di gotineka dî jî de min divêt bo hewên rêzdar bêjim ku siyaset ne zanist e, belê siyaset huner e, siyaset şiyan in û siyaset têgehiştin e. Bixwîne da li defte siyaset bibîte huner û têgehiştin û û şiyan. Gotineka dî heye dibêjîtin her cihekê nedadperwerî lê bû yasa li wî cihî û li wî demî serhildan dibîte erk û divêt mirov serhildanê biketin. Ev e gotineke gelekî gelekî hêja ye. Rastî jî ev rû gelek ji mêje li Kurdistanê pêdivî bû ev serhildane hatba kirin lê nizanim boçî miletê me yê bêdeng e. Gotineka geleka diya hestiyar ya hey min divêtin ez bo heweyên hêja û rêzgiran bêjim, dibêjîtin gelek cara mirovî nevêt binivît ji ber hizr û xeyalêt kesekê dî ku ji xewê şirîntir in gelek. Lewma jî ev rûke ez xwe dibînim wekî kesek an wekî çalakvanek an wekî xwegorîkerek ji bo xelkê Kurdistanê gelek cara bi şev û nîvşeva me live vekirîne û me viyaye binivîn lê Ji zilm û zordariya li ser xelkê me û li ser hêjayêt me û ezîzêt me, me ne viyaye binivîn belkî me viyaye van hizr û bîrên hişyarkirina mêşkê xelkê xwe an jî vê zilm û zordariya deselatê bo xelkê xwe bînîne pêşçav da xelkê me zana bibît mafêt xwe bixwazîtin. Silav û rêzêt min yêt bo heweyn, hîvî dikem bi navê min Kîvî Doskî youtubê min subscribe biken û tiktokê min jî follow biken da ku berdewam bişêm xizmeta heweyên hêja bikem. Wekî pêzanîn jî bo heweyên rêzdar bara pitirî şeva ez çêm bêjim her şev me di 11 û nîvî Kurdistanê de hemî şeva Live yê hey di tiktokî de. Tiktokê min follow biken da me bibînin em jî xizmeta hewe bikeyn. Li gel rêz û silavêt min bo heweyêt rêzdar.